Dema ku Kempa Ezreq sala 2014 hat vekirin kehreba lê nebû. Lê niha nîv pêdiviyên Kempa Ezreq bi kehreba paqij ya enerjiya heta ava rojê bi cih tên. Înana proje enerjiya ji hetavê bo Kempa Ezreq penaberên li kempê gelek keyfxweş kirin ji ber ku ew dişên bi şev bizavê bikin û xwendkar bi şev bixwînin. Ew dişên panka bikirin ji bo ku di dema germê de bikar bînin û selaca bidine karî bo tazîkirina avê. Projeya bi bihayê 7.4 milyon dolaran di çend qonaxan da bi cih hatiye. Beşê yekê yê plana projeyê nîva salên 2017 hat bû destpêkirin û paşan heta îlûna 2018 dirêj kêşa. Nêzîke dê qonaxa siyan jî bi dawî bibe ku dê 70% ji pêdiviyên kempê yên enerjiyê bi cih bên. Û nêzîkî 1 milyon dolar ji mezaxtinên kehrebê di salekê de dê dest damînin. Ez hez karê xwe dikim. Ji bo min tecrübek nû ye. Berî niha min karê çavdêrî û teknîkiyê elektrîka giştî kiriye. Lê ji bo min ev e cara yekê ye û ez fêrî gelek tiştan bûm. Komîsarê Netewên Yekbûyî di asta bilind de Philip Grandi meha Hezîranê serdana Kempa Ezreq ya penaberan kir li Urdunê. Ew bi tora elektrîkê ve girêdayî ye û tera hemî kempê dike. Tiştek girîng ev e ku ji aliyê xwecihên herêmê jî tê bikaranîn. Em bi hêvî ne ku dema êdî kamp li vê derê nemîne ji ber ku xelk dixwaze vegere warê xwe, vî çaxî xwecihên li herêmê dê bibin xwediyê enerjiyekê paqij, berdewam û gelek erzan. Serkeftina projeya Ezreq bo sedem ku Netewên Yekbûyî êzgehek din yê enerjiya tîrûşkên rojê li Kempa El Ze'ter ya penaberên Sûrî li Urdunê ava bike ku nêzî 70,000 penaberên Sûrî di wê kempê de hene.